Bêguman ku her demsal ku xwiyê rengê xwe ye. Em li niha demsala payîzê de ne ku payîzeke derengî ye. Li bernama Bajarê Mirov em li îro mêvanê gundê Xumara ne. Gundê Xumara ku girêdayê nêvça bajarê Wanê yê Şaxê ye. Vê demsalê de çiqa ku rengê ku hatine ku temirandin, çiqa ku jiyanê ku hê jî bi rûyekî ken, bi dilekî xweş hêj ku ser piyan in, em ê li gundiya pirs kin. Ew ê ser gundê xwe, li ser demsalê, li ser wê xêliyê, li ser jiyana xwe ka bo me çi parve bikin. Bernama Bajarê Mirov li gav bi gav em hatine ku gundekî gelek gundek bextewar. Bextewariya vî gundî gele ser tişta ye, bextewariyek ku heye ku ya ser xwezayê ye, bextewariya wê heye ku ew çemê ku jêrê ku diherike diçe ku nav jiyanê de, diherike çe ku nav axê de. Li gundê Şaxê, Şaxê ku nêvça bajarê Wanê ye, ev gund jî gundê Xumara jê re dibêjin. Li gundekî taybet e, gundekî dilê mirovantiyê de jî, hema dilê xwezayê de jî gundekî taybet e. Li gundê Xumara jî wekî ku em kuçê gund digerin û ser rengê jiyanê ku reng reng tê rastî me, wî rengî de jî tişta ku vî gundê xwe li xaşa me hat ya ku herî zêde ku em vira rastî kenê jinê hatin, em ji kêjan kuçê digerin ku û jinek bi kenê xwe tê rastî me, mêvandariya wan, malovantiya wan. Em li gele ber vê yekê û dilşad bûn. Niha jî em hatine bal Xana Serfiraz ku navê xwe yê navê xwe ye jî. Em ê niha Xana Serfiraz pirs bikin ka ew ê ser gundê xwe, li ser jiyana xwe, li dema berê yê bo me çi bêje. Em niha demsala payîzê de ne li xêliyeke Heftreng li ser vê gundî ye niha û zer e û şînayê hinekî hêdî hêdî ku hinda bûye berze bûye lê ya xêliya ku herê ku zêde xêlî ku ya kenê jina em ê niha Xana Serfiraz pirs bikin ka wê bo me ser jiyana xwe gundê xwe çi bêje. Xana Serfiraz merheba. Merheba. Çawan in baş in? Elhamdulillah saxî çawan in? Gelek sax bi spas dikim. Ewilî em spasdar in ku bo mêvandariya we, bo rûkeniya we, bo dilê we yê xweş. Gelek sax bi spas dikim. Xana Serfiraz tê ser gundê Xumara ji çi bo me bêjî? Nêrînê te ser gund çi ne? Wekî ku ji xwe yek ji te bipirse bê Xumara Gundê te çi ye tê çi behskî, çi bêjî? Wala piska bêne xwe mala me xweş bû, cihê me xweş bû, heyanê me pir bû. Belê. Me hemû tijî tê de me yaşamîş dibû, gundê me gelek mirov tê de bû. Sed gund tê mal tê de bû. Vêca Xwedê heywanê sa bi gundê jî teşiyan pir bû, peziyan pir bû. Me xweş tê de jiyan dike. Û pezê me çiha hama zozanê ta em diçûne bêyê, em diçûne zozanan. Me ji xwe re anî şîr dû, me konê xwe lê berdan heta peyîzê. Em peyîzê dihane ser warê gundê xwe û her kes ez me hate xaniyê xwe. Zamana gundê me de pir xweş bû li cihê ha. Ewil da jî ewilê ji xwe feqîrê hebû. Tişta ku herê ku bala min kêşat navê te ye. Çîroka navê te çi ye? Navê navê te kê lê kiriye? Navê min wela Dua min lê kiriye. Dua te lê kiriye. Diya min diya me emrê Xwedê kê em şeş kiçik bû em hemû zaroyî bûn. Erê. Diya me emrê Xwedê kiriye. Rehma Xwedê lê be. Hemû misilman in. Te dayika xwe pirs kir gelo wekî te ev navê min danî çi hate ser dilê te, tu çi fikirî? Wela diya min me hema hêj min fehm nedikir. Erê. Erê wela. Wekî tu emrê Xwedê hûn piçûk bûn, ne? Belê em emrê Xwedê piçûk bûn, em zaroyî bûn. Heyna diya me emrê Xwedê kir. Lê bavê me jî. Hûn çend xwişk bira ne? Wala yê diya me em şaş keçik bûn. Erê. Yê diya me. Diya me em ê Xwedê ke em şaş keçik bûn. Bavê me jî tinê bû yê zalamek bû. Bavê wî çinebû. Diya me em ê Xwedê ke em şaş keçik bûn em her şaş keçik. Ew jî zewaca du da kir. Erê Xwedê ca êdî bi xwe zewac kir bi xwe jinka dê hînat. Wê ca wê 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 jin bavê em xweyî kirina. Û piştî hingê Xuda Teala hê bêje em xanîkê me bin erde vebûn. Xanî aliyê çinebû, anî çêra çinebû. Me ji xwe re kuçik hilkirin. Roniha çinebû em pê biçine erdekê. Me bo xwe hindîkê find çêdikir, findê mûmî. Me çêdikirin em pê çûne govê xwe, me heywanê xwe pê bextê xwe dimêtin. Agir çinebû anî em Xwedê bê mena em pêxwas jî bûn. Em pêxwas bûn, pêlav çinebûn o zamane. Me hingî tatî tînat, me ji xwe re dî û me bê mena me dikine piyê xwe de. Em disa berfê çûne nav heywanê xwe, em çûne çilî ha ha van çiyan, me çilî dikişand û me pê pêlavê xwe pê bê mena tatî me dikine piyê xwe de, tatî bû. Pêlav çinebû. Wê pêlavê me bê mena totî dir dir ha berfê çopiyê me da. Me anî bêje ev çilî ha hemû me dibirî heywan çû ser çilî. Tacboz bû. Xwedê bêje me û halê çilî dikêna dana heywanê xwe me va dîsa tane govê. Yani bo germbûna zivistanê jî we şewata xwe we û çiya dihanîne ev dar dar bû belê hemû dar me tîna. Rihên zehf bû hingê ormanê nebirîbû. Heme darê me zeh bû lê orman gelê biriye heme bûye tû. Dar zeh bû dawetî nadin me tezî xanê xwe dar dikirin me kîlo jî dikêşa ber heywanan kîl me dar kîlî jî me so da pejîngeha. Wê jî heme em hemû xanî kan dabû em yek xaniyan dabû. Xaniyê bin erdê bû bê mane pencere jî yê çune bû. Hema piçe pencera bê mane ban bû dû bû dû kelêl bû. Çavê me heme kul dibû, heme dû diçûyê û belê hema jiyana gunda dîsa xweş bû. Ey Xwedê xweş bû. Min paz dido Xwedê min zorê xwe donana sas tu xwe min dibêne bêyî. Min dibêne bêyê, min dîsa ji bêyê tînana mo anî mene pazê xwe me du cihan du da dudan dûtin. Min zozana Xwedê ji xwe zozana me ha hove milê hove milê şaxê ve bû. Xwedê û pêxemberan dayê ev Xwedê hemû sibana pê min ne zarok xwe yî kine min hemû milê ve xwe yî kin pê ser vê tişta ha. Min matkê dan hilgirtin me dewa jî qeyî çinebû. Min hilgirt min bêla wan zozanan. Me çodê xwe lê berda, dadû ji wê zozanê çinebû. Me hinek cînî mînî bi xwe dane yek ku di, me pê nanê wan pot, pê şivan xwe yî dikirin. Me maj dikiyan, belê veca zozana me gelek xweş bû hova. Cayê we xweş e de, ha cayê zozanê li ye ya, belê dûr a. Dûr e, nas. Eya Xwedê belê me gelek zehma wê zozanê vedî. Zozana me belê ve xweş e, koçer tê de natolan biçe tê de. Koçer hatî. Av jî lê çûne bû anî pazê me heyanê me havînê vexwend. Vê cam dihatin çûne wan zozanê dûr. Xwedê ev zorê min hemû ser vê piştê xwe yê kine bi lingan. Niha çike neşê bi elîkotê biçite wan zozanê. Hema hem lingan diçû. Te hem linga û piçûkê te pişta te. Te diçû didan pez dido di bêrîvanê ceke dihat. Kiya û min daw germ dike, me kah jî çê dike. Me êva me vêca weysê xwe dibin xwe de em çûne dewa re şîva dewa me kîva tînan de. Me kîva tînan berdê malê vêca me dikutan bû dewa dewa tane ser êva ye. Ew kîva jî me pê dort kuto me hû dikê me da heywanê xwe. Pezê me hebûn de kefta mo lang bû me kîva didayê cayê xilas dibû. Ha me hewqa ew rezîl bû cihê ve anî wê zozanê ve dikêşa. Hema vêca êdî emê me û cilve bûyî. Ev sayî tu bê mane me li cihê wê zozanê ve kêşa. Belala zozana me ver xweş bû koçer nafêlan çûn. Pazê koçeran pir bû tane ser zozana me êdî av çû bi heyanê me vexwend. Vêca me gelek zehmet bi milê heve kêşa bi lingan em çûn lingan em hatin. Xuda em bir rojan çûn em şev mane şeve de me pazê xwe li ber çeman dot heta dîsa pazê me çû zozanê em hê çûn gihane zozanê. Zozana me hin dûr bû. Îca me a jiyana me li min ve me naşo anî xwal biçin bêjo zozana xwe li bicihê ve zozana me gelek xweş bû. An yekê hêja em zarok em milê heve bû. Wextî cam zarok jî em hû berçûne bî. Zozana me bi milê ve vekî em vê zozanê zozana me pir xweş bû. Xana Serfiraz hingî ku em ha basa demê berê dikin tu dema niha tu berê xwe çand dî gelo? Wala berê niha kî te gote zozanê me niha çiya gundê me niha jî xweş o. Nena jiyana niha û mirovên niha gundên niha tu çi dibêjî? Wala niha şu zamanê ewilê xalî nedayê ne xwedê. Zozanê eşqa ewilê miletê me hemiliye bû me zehf bi xweş bû. Gundê me gelek xweş bû miletê me av cihê hev cihê em pê de mezin bûn miletê me evê loka biyatê me de me nedîtî êk an şer rakire an qir rakire an bê mane rojekê insana tê de havîte kuştin an Yanî yekîtî û biratiya wî pir zêde ye. Belê eyvallah çi kesî dîna ev qir û qûla bir wê heda çi ca gotê min nedîte ev ev xwe mala her cihekê hate qereqolê. Gotî çi ca em miletê he ca kişe ra nekeyna. Te miletê ma. Çandê em tê de jiyan bû heta niha bi cihê he dayê me çi tehla miletê bi cih nekêne navê Kurdî de. Hem qede jiyanan xwe derbas bû heta niho jî. Anî vîca niho çûne êdî. Axê ema di hevdewozna mala tê ne tê de belê çi kesî dinyayê tehla kesê nekiya. Xwiyê navê Xwît, em jiyana te de ji serfiraziyê ji te re dixwazin. Xwedê emrê he dirêj ket. Xwedê Gelek sax be, tu bimînî xêrê xweşî. Gelek sax be. Belê li gundê Xumara ku demekî gundekî nawend bû, ber çi nawend bû ku ber bi ku baweriyê jî, ber bi ku çandê jî, ber bi ku hunerê jî. Lê mixabin ku ew bi leyistikê ku hinekî qirêj ew bawerî li hate kuştin, li hate fetisandin, li hate xeniqandin. Li vê derê dêr hebûn, hingî ku dêrê ku gelek ku mezin bû. Baweriyê vêrê gelek ku zêde ku belav bû derdorê. Lê gundê ku xumar ya gundiyan nehîşt ku ev çand zêde ku bimire, nehîşt ku zêde ku bin piya bimîne. Ev çand bi hinekî hinekî bi derfetê xwe, bi hinekî bi ku xebatê xwe cakir rakire ser piyat. Belkî ku hanî rengê wî çandî, rengê wî hunerê hinekî cuda be lê carekî jî çand çand e ku huner huner e. Yanî dilê çu kesî nehîştin. Hingî ku daxwaziyê wan ji han necî da li ser ku baweriyê wan, ser ku jiyana wan jî destê xwe nedanê cake rakirine ser piya. Li gundê Xumara me serê bernameyê de jî gotibû ku li xemla vî gundî zêdeyî ser Kenê jinê ye, yanî ber bi ku xwezayê jî bextewar in, lê kenê vê gundî hinekî ser ku jinê ye, bo keda wê, bo xebata wê. Em niha ji vê derê ne ka jinê gund bo me çi bêjin, em niha bal ku teşî rêsan in, ka wê bo me çi bêjin, bi hiriyê çi çêdikin, ew ê niha bo me li xebatê xwe, keda xwe bo me parve bikin. Xanê merheba û çan in? Merheba sa çavan tu tu bi xêr hatî Gelek sax bin xêr dar bin. Em hatin me hûn dîtin me hûn nas kirin em gelek kêfxweş bûn. Sax bît xanê spas dikim. Xanê me dît ku yek we teşiyê dirêsê yek we ku hiriya xwe dora çirîne. Hiriyê ew hiriya ku niha hatiye pêşiya te. Destpêkê de hûn çi dikin? Ji bexbirê bigire hetanî ku Am bexbirê am baxçe xwe tînin, am şûn. Am dikene no ovê de baxçe xwe şûn, am hiyê xwe dibirin, sa çîne me. Am sa kehaniyê dibirin, am hiyê xwe dikene torvon, am tîne li hev diçirin. Am şa dikan, am dikene peloz, am dikene mehfûr, am dikene guro, am dikene werîs. Az be tevê am kene guya çoponan ya şivanan. Yanî tu dikarî bo xwe gorê sûkê bikirît lê tu hez wê gorê nakî. No, piyê me tê re cemid e. Yanî. Hem keda te navê dide. Ala keda me helal. Hem daha xweş çêdibe. Belê. Hirîşiştina we ça dibe? Hirîştina me bene sakî hesa cûya bene tap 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 pê dot kutin kutin kutin. Û em ovê dan em va çirin em tînin co dine tovê. Belê. Yanî eva tenê bo we xebatek nîne, bo we hinekî çand e, kulturek e, ji ne hunerek e. Bo me boş o. Kê tirkan nayê, tir nakene piyê xwe, xwe nagirin. Xwe nagir bikene piyê xwe, xwe nakene bar xwe, em feqîr in. Bo bê me we çe, bo pîkê me wekî, em jî wekî. Birîna heriyê ya bext birî. Te îna te şûşt, te weçirand, te şekir, te niha daye deşt, tê niha hemî niha şine dora teşîrê ser ka ew ê bo me çi bêje. Gelek spas dikim. Xanê merheba çan. Merheba sesê da xwe hatî Xwedê inşallah da ser ve bînî. Dilê hem camê xwe be em jî siwad da. Gelek sabe spas dikim. Xanê we nehiştiye ku ew çand û hunera we bitemre. We nehiştiye ku bimre. Yanî we ew çanda xwe hê ji ser piya girtiye. Ew teşî rêsa we, ew hirûşiştina we. Niha xana Mihmed behs kir gotî ku em hiriya bexê xwe dibirin, em dişûn. We çirin, şe dikin dine teşîrêsan. Na tu bû me teşîrêsî. Kurê kurê min, am te hiya xwe az şûn, am tînî yê zirav ayî bo dikene weyî yê stû dikene weyîs. Am yê zirav dikene sêtal rêzin dikene gorê nexşan yê zalaman. Am gulke nexşan lê dan, am zirav rêzin bo bo bûkan dikene gorê cihêzan wan. Am pazûnê nexş çêdikin, am zirav rêzin pazûnê ne gîkan hilkêşin, am bo bûkan çêdikin. Em weyse nexş çêdikin, şikakî em bo bûkan çêdikin. Em hevsarê kelsoza çêdikin pê hiyê çêdikin. Em bo bûkan çêdikin kurê min. Em têrê nexş çêdikin, sor dikin, reng dikin, şîn dikin, zer dikin, em bo bûkan çêdikin. Hemî ji hiyê ye dada xwe. Hemû bo hiriyê de? Belê. Em mehfûan cî rêsin. Bo hiriyê başka hûn çi çi çêdikin? Nime te bo hiyê de hemî ta em rêsin rîsê piçkê hostû em bo mehfûan ca dirêsin dikin, çêdikin. Me saz hem mehfûz çêkirin, hemî jî yek hev soza me çêkirin. Me şîn kirin, me reş kirin, me sor kirin, me hemî taxlîdan çêkirin da dê me kirine mehfûz. Ey wala hem pê çavê dax bike mizgeft de me mehfûzê me rîse hemî li wê êne hene. Hê ji wê rêne ne wisa. Ey wala. We bendkî londka çêdikir ew ê dî. A bankê date min pê kaxazê na, min pê kaxazê raçandin. Min ca min nexş kirin pê kaxaza min ser dasta xwe zivirandin min kirine nexş. Min pê lavke landkan têxistine dazbinûtkan. Dê baş e xanim. Piçûkan. Ez ji we her dara jî serkeftinê dixwazim. Çavê doa xwe hatî. We pîroz dikim bo wê parastina we, bo wê xwîderkeftina we. Gelek sab in. Nêdikeylî. Em êdî dê xatirê xwe bixwazin. Te her di çavê min hat. Ebro biharam le wele le wele Dîsa biharam le wele wey zalim Ebro biharam le wele le wele Dîsa biharam le wele wey zalim Baranek barî bi le wele le wele Reşandin dara bi le wele wey zalim Baranek barî bi le wele le wele Reşandin dara bi le wele wey zalim Bejna keçikê le wele le wele Çenda nazdare bi le wele wey zalim Bejna keçikê bi le wele le wele Çenda nazdare bi le wele Mame Cevher merheba. Merheba. Çawan baş in? Gelek sax bî spas dikim. Mame Cevher hengî ku li gundê we de demsal ya zivistanê ya payîzê ya biharê ya havînê. Em niha demsala payîzê de ne. Çiqa ku payîzeke derengî be jî li gundê we hê jî xwiyê we hê şînayê ye. Hevala şînayê ye. Yanî xwezaya gundê we jî gelek xweş e. Belê gelek xweş e. Bin pêşewa çiyayê ser bilind de gundekî cihekî gelek xweş e. Hemengî nawend e. Gelek xweş e belê. Demsal ji payîza gundê we ça derbas dibe? Em ê zivistanê ji pirsin, biharê ji havînê. Payîza gundê we ça derbas dibe? Dê gelek spehî derbas bî di şînatiya çere he û kilî he û hê şîna. Heta meha çî jî biçî dê meha biçî dê vîca belgê doran wahîtin. Dê vîca kevî te çiya poşe. Dema kete çiya poşe em pazı dotken bîde zivistan em bo debarê denê em bo dotkene govî siharan berden we derbas bîtin heta bihorê. Dema bo biharê dinya şîn bît, çere xweş bît, pa derkevîte zozanan. Karê we payîzê çi ye? Mesela hûn amadekariya ku payîzê çi dikin? Yanî ku. Bo germbûnê, bo şewata xwe, bo nanê xwe. Em çend doran bi xwe tînin sobê donin ogir telkiya sobê xwe telkiyan paldene bi heta sobê sobê çeno pizî xwe. Jiyana me we derbas bî gelek sipehî derbas bîtin. Zistana gelek berf tê yan na? Xwedê gelek tê. Hinde salan gelek tê hinde salan kêm têtin. Yanî bi bi çavê te bi nêrinê te berf vê derê kîngê kêja mehê dikevit? Meha çiyê dikevît. Hinde salan meha çiya poşe dikevît. Hinde salan jî serê konînê de boşlet ketin. Heta bîde bihor. Berf. Kêjan mehê berf zêde têt? Sibatê tê û konûnê tê. Tê ne sat. Belê. Zivistana we vêrê çiwa derbas dibûn? Zivistanê vêrê çi dikin? Hingî pezxwîkirina we, jiyana we û têkiliya we ku bajêr hûn diçine nêvçeyê, diçine qezayê tên, ew wesayîtê we çiwa çin tên? Wala rê vedikin, qirêde tên rê temîz dikin, em çine Wanê, çine şax qezayê û em diçe têne va û û liya em pizê xwe do êvar orfit kene bar têr xwe em dotkene gûvê sihayê dişe em çi diberde em yê mihê wan hebî baxê xwe dimêjin yê bizin hebî kegê xwe dimêjin û û heta êvar êvar dişe em debaro denê dotkene gûvê têne mola xwe ber sobe xwe dihilken jiyana me boş derbas bîtin belê milet kêm o. Kêm ma ne ser gundê. Erê xwedê milet kêm o. Lê we gundê xwe cake gundê we rabiye ser piya. Yanî hûn hatine avayiyê ku hatiye li weşandin we cake hêdî hêdî ku çê kiriye. Me weşandin em me weşandin dîsa me enî ava kirine û em yê gundê xwe dana me gîz danana û zerdele danana û sêv danana û. Fêkî we jî hene. Belê fêkiyê me hene. Heme baxçe ne liya û. Belê. Mamê Ceher hengî ku mizginiya biharê wekî ku erd dihele tu şahidiyê lê dikît. Belê. Ew ê ku mizginiya biharê wekî tê nav gundê we hingî hûn çi difikirin, ser dilê we çi he, şabûna we çan e, nav gunda ew rewş ça derbas dibe? Wala rewşa me baş e. Bi thalî şînê çêdibê, bihar gelek xweş e, çîçek çêdibin û çina zozanan. Zozan hingî karekî ku havînê ne hasa bêriyê we. Bihara wê çan e, bihara gundê we çan e? Bihara me gelek xweş e, çere gelek xweş e. Da dikevî de bi çiyayê jor pizê mo. Heta dikevî de tîme heta baxê hê jor tê. Yanî çi de kî pas kêm bûye çere Han liya min e gelek xweş e çere. Jiyana me gelek xweş e. Havîna we ça derbas dibe? Havîn gelek xweş e. Xwedê pizê me maşallah sêbaz zeytin, dubaz zeytin. Hind qeder we xweş e çere. Bêriyê we hûn alîkarî bêrîvana dikin yan na? Wele belê dewaran siwar bin çine pizê xwe diştin dîsa dewarê xwe siwar bin tên. Ê hûn çi dikin? Em jî giya dirûn. Na na wekî bêriyê we diçin hûn çi dikin? Em çi dikin em yê malê karê dikin yani ew çiye bêriye ew karê bikin. Em karê bêyon dikin heta tên. Yani karê dikin alîkariyê dikin nasa tamam. Belê belê. Ez ê bêriya pirsim. Belê. Karê dikin an na. Em bo on çoy çê dikin heta tên. Êdî baş e. Mamê Ceber ez jiyana we de serkeftinê dixwazim. Gelek te min de sesê. Ber bi gundê we jî ez we pîroz dikim. Gundê we we tenê neyîşt hûn zivirine ser koka xwe, ser axa xwe, ser gundê xwe. Hê ji vê derê bin ku evê tiştî hîmî ku zar û neviyê xwe jî kin. Belê. Lê baş e. Di bîne xweşiyê de gele sax. Ya ku me me mêvandarî dît ku kenê jinê bû. Kenê jinê ku ne ku ser ku li kolana gunda li jiyanê de ji xwiyê wateyeke gelek û mezin e. Em niha ba xana Nadir Şah in, em ê wê pirsin. Ew rûyê wê ken, ew xemla wê, li gundê wê, li jiyana wê û ku xwarinçêkirina wê, em ê hinek jî çiqa ku demsala payîzê be, hingî ku dema bêrîvana nebe jî, li vê herêmê tenê na li gelek cîha jî jinên Kurd ku hemû ku li ser koka bêrîvantiyê tên. Em ê hinekî ji bêrîvaniyê wan a pirsin. Xana Nadirşah merheba. Merheba. Çawan in baş in? La sesê min ser çevan. Xêr û silamet. Gelek sax spas kim. Hingî ku xemla agir û xemla te û gihêştine hev. Me tiştekî gelek xweş li vêrê dît. Rûyê we yê ken ew mêvandariya we em ber wê yekî taybet spasdar in. Xana Nadirşah hingî tu xwarinê çêdikî Tu destpêkê de wekî karê ku xwarin çêkirinê dikî tu çi çê dikî? Yanî tu agirê xwe kuçikê xwe ça vêdî tu darê xwe ça berav dikî hinek bo me behsa wê yekê bike. Wala em ji xwe re dibe payîz em diçine daran em daran ji xwe re tînin hazirlika xwe ya payîzê dikin ya zivistanê dikin. Tîp jî heye û cex jî heye hema keyfa me tê te tifkê. Tifka me xweş e. Em êmekê xwe heke goştê xwe heke savara xwe birincê xwe şorba xwe em ser kuçikê xwe. Ew hanî çand e yanî tu dibê bila çanda min jî netemre. Bila ew çand jî berze nebe hinda nebe. Ew zê edewa me zemanê bê heta ne diya me babê me kuçik hilkirine ber kuçikan mezin bûne. Ev îşê hanê kiriye em jî wê wezîfê dikin. Dersê diya xwe babê xwe dikin. Yani Ser tifkan keyfa me tê tê xweş e. Ser wî wekî tu nan çi dike bo te hinek sebre jî. Eyvallah Yani tama wî nanî hêj xweş dibe. Nanê ku tifkan xweştir e, se tanûrê xweştir e. Nanê firînê me navê me yê tanûrê divê, me yê tifkê divê xweştir e ji me re. Belê. Kifşe ku ew dar berevkirina we jî ku hingî hêdî hêdî û ji karê zistanê ya ku payîzê dikin. Li vê derê jiyana we payîzê ça derbas dibe? Walla payîzê gunda xweş e, cihê me xweş in, keyfa me gel e li gunda tê tê, em diçine ji xwe re daran, em diçine bîriyê, em diçine pincaran, em her îşê ji xwe re di gunda dikin. Jiyana me gunda xweş dibore, spehî dibore, keyfa me li gunda xweştir e. Me şehr navên, me heyata gunda divê. Yani sebra we şeher nayê. Hûn Sebra me şehra li nayê. bajêr nayên û cake têne gundê xwe ser koka Eywa, xwe. em têne ser gundê xwe û ser milkê xwe. Û keyfa me em diçine kedê diçine îş keyfa me çêtir tê tê keyfa me nayê te keda şehra. Keyfa me tê te bîrgê keyfa me tê te pincar em diçine kerengan em diçine sîrkê em mêşan xweyî dikin. Mozê hingiv, mêşê hingiv ne? Mêşê hingiv. Em xweyî dikin heta payîzê îlacê biharê denê ji wê em payîzê vêca karê xwe dikin mêşê xwe dibirin. Em hingvînê xwe difiroşin ji xwe re, heyata gundan e. Em ji xwe re erzaqê xwe yê payîzê datînin, darberê xwe tînin û soba xwe datînin, ser tifkê kuçikê tiştê xwe çêdikin. Heyata me li her xweş e. Yanî xwarin we xwarina xwe ya we hemî ku xelatên xwezayî ye ne Newzad? Erê wela ya me. Xwezayî ew ê xelatê dide we. Erê wela ya hemî heyata me keda destê me ye û li van deran xweş e. Em ji xwe re hemî tiştan çînin, zebzan çînin û li gunda heyata me ji xweş tê. Belê. Li bêrîwantiya we ça derbas dibe? Wekî ku ev dem dema payîzê ye ku çiqas ku dema bêrîwantiyê nebijît. Havînê hûn bêrîwantiya we ça derbas dibe? Çend meh hûn diçine? Zozanê we kê de ne? Di havînê em biharê diçine dema bê bihar hingê li van deran nêzîk e, bêrîvanê me diçine van derkan nêzîk. Xwe êk dane pas, piçkê diçin zû têne mala xwe. Dema bê havînê kete havînê re tê biçimîne ber bîrgê he êkê keçikekê xwe têlte ber mala xwe. Zelamê wan jî kiyayê xwe didirûn îşê xwe dikin. Ew keçik jî xwarina wan çêdike mala xwe pêk tîne heta ew jî ji bîrgê tê. Tên şîrê xwe çêdikin, pê xwarina xwe çêdikin û mastê xwe çêdikin û Ji xwe re yê zêde be difiroşin û yê dî jî têra xwe têxine çalê de û hewce heye xwe mala xwe. Heyata bîrî jî xweş e. Siwar dibin jê li diçin keyfekê we li wan dide vê çiyayê xweş, vê bêhna xweş heta diçine. Xana Nadirşah, rûyê te yê ken, ew ê keda te şirîn. Her dem ku jiyana te de bi xweşî, bi rûkenî hebit. Em ji jiyana te de li Tu hê tu hatî ser koka xwe ser gundê xwe em ber vê yekê ji te pîroz dikin. Em jiyana te dê serkeftinê dixwazin. Serkeftin ji we re jî ser çehve hatine bi xêr silamet hatine. Gelek sax bî spas. Belê em niha jî li kuça gundê Kuxumara em geriyan em bûne mêvanê Mamê Sidîq. Merê ser çav. Gelek sax bin, xêrdar bin. Em ê niha ji Mamê Sidîq tê ser gundê xwe bo me çi bêjî, ser jiyana xwe li yek û yek em hêdî dî hemerin. Ew kesên ku li hez bike li ku were gundê we. Li Wanê were gundê we. Yê nav kêjan navçê de derbas be, gundê dike kêjan taxê dike kêjan milî. Yê ji Wanê bêt, yê dîrek bêt bi qezayê bi Çataxê. Çataxê derbas bîte Piraxulkan, Piraxulkan derbas bîte Pira ya pira asme ya Skûte. Di wê re derbas bîte Skûte Xumayê bêde gundê me de. Gundê me navbira sê riyan e. Yek tişte bo Nehiyê, yek tişte bo Sêrtê. Gundê me jî navhenda wê de ye. Navendê de ne? Belê. Li derdora gundê we ku em hatin vê derê ku hingî her demsala ku xwe yê rengê xwe ye. Belê. Li demsala payîzê de jî li gundê we cake ku heft rengî ye. Çiqa ku şiba ku rengê biharê çune bin jî heft rengî wê hêj heye. Belê belê hêj heye. Çilo heye, şînate heye. Li derdora wê jî hûn ber ku xwezayê jî bextewar in. Li derdora we hê jî çiyayê ku serbilind in. Li derdora te gundê we de kêjan çiya hene, kêjan çem heye, kêjan newal heye? Gundên dûrdexê gundê me de ev em bêjinê şeqettir eve heye. Ew milê heye em bêjinê barsal heye, em bêjinê gê sitiyê heye, em bêjinê ko kato jî heye. Kato jî em dibînin kato heye. Bi aliyê heye jî gelî ye, çem diçîn. Bi aliyê heye jî bîne çiya heye jî em bêjinê orkote, em bêjinê rezê Dêrê ew jî çiyan e navê wan em ew dorexê gundê me ne. Belê. Gundê we gundek çend çend sal e? Çend sal hatiye ava kirin? Ya ku tê bîra te Ya ku tê bîra min babkalê me ji me re gote yan nêzîka 120 salan tişteke ve hate ava kirin. 120 sal e ne? Gundê demek hate vala kirin paştê cake gundî hatine gundê xwe. Ew dem tê bîra te ya? Ew gund çendê de bû nizam 83 de bû tiştekî we bû. Gund hate vala kirin. Pişt hingê em çûn, em çûne miletê me hem derkevte Wanê, çûne Wanê mana welayetê mana Wanê de em hindek jî çûne Edenê, çûne Anadolê. Pişt hingê çapên sal çûn, em hemil gundê xwe vegerin. Em çi hemû hane gund de. Yani hemin nehatin ya yarışçı hatin. Nîvî hate gundê. Nîvî hate gunda me ça gundê xwe ava kir. Û piştî hingê niha dîsa ketime çûne xwedê nemane dîsa. Dîsa biharê tên payîzê dîsa diçin. Belê hinda mînine xwe heywan mîne di gund de. Heçî pazdê wan heye mîne di gund de. Biharê bo çi tên? Biharê tên giyayê xwe didirûn. Bo erdê xwe bo. Erdê xwe bo erdê xwe eraziya xwe giyayê xwe didirûn ji xwe re îş dikin heta bîte payîz payîzê diçine. Aylo dila aylo dila bêaro dila xweniya dila neçaro dilay Haylo dilo tu delalî. Jiyana te verê ça dibore, ça derbas dibe? Jiyana me, jiyana me ewilê ser heywan bû. Ewil de. Heywanê me hebû, gundê me hebû, gundê me boş bû. Gundê me heftê heştê mal tê de bû. Piştî walê hate êdî em em çûne welatan, zarokê me elimîne şehran. Êdî nayne gunda. Û dilê me jî gundê me axa me ve ye. Ev jî em jî ketinê de em jî neşêm şixulin. Xwedê jiyana me me ho derbas bît yanî idara dinya ye hema. Baş e idare baş e. Avayiyê we çiqa ku ji te bibin jî hatine hilweşandin jî li kifşê ku avayiyê ku dîrokî ne. Belê. Avayiyê berê ne. Ha avayê berê. Bi ber kevir hatine çêkirin. Hemû kevir ha ha berê avayê Li ser çêkirina wan avayiya gelo ew çêkirin ji bav kala ça gihîşte we nekî ser wan çêkirina avayiya ji min xeber didin. Xwedê ji xwe ewil de. Ewil da ji xwe avayê me zeh bêxêr bûn. Ewil da, zemanê kevnar da. Pişt û hingê nêzîka ve 40 50 sal e Îcar çekî dinya madenî hatibû hosta kevne dinyayê me hosta dîtin. Ji aliyê botan ve dihatin îcar bo me heft kevirê te ewan çêkin. Ev diyar du qat çê dike ew xetîrê te tavêne tê de. Ewil da me we nedizanî bîrayê me de. Îcar me wele ha jiyana me jî eynî wesa we derbas bît. Mame Sidîq hingî Jiyana berê ji heye ya niha ji heye. Ku emrê te jî ku xuya ku kifşe te şahadiya jiyana berê kiriye zêde zêdeyî. Bo me hinek ew jiyana berê ew dîtiniya ku te dît li zarok da te hetanê ku xortaniya te yek û yek hêdî hêdî ji me re behs bike te çi didîtê. Xwedê me çi dî ewil em zarok bûn xwedê bîra min tê pêlavê me tune bûn. Em pêxaz bûn. Yanê bîra min tê ha em şiyan zarokê te. Xwedê yanî şelwar ew çi nebûn ma kirasek şivê kiçikan hebû ji kem bînin qîzik. Çiyê qîzikan hebû me bîra min we tê. Yanê Xwedê zemana berê de Xwedê em perîşan bûn, em guneh bûn. Yanî bo zemanê de nihej hingê xweştir e ya Xweda tî. Yanî ewa me ya nihej hingê xweştir e. Belê wela yana nis bo insanatiyê bo mirovanatiyê bo cînartî û serhevda çînatiyê bo xweşatiya cîranatiyê gundatiyê hevldê ew zeman baş bû. Ew zeman niha xweştir bû. O zemana hecê ku dikirin. O zemana mesela yek piçekî zengî ba yek feqîr ba yardım dane yê ku de. Harîkayê ku dikirin. Mesela mirovek zelamek gundek êk zelamek tenê di gundê de ba. Yanî zarokê û çinema heywanê wê hebûn ewan gundiyan yardimiya wê dikirin heywanê wê dibirin harîkara wê jî dikirin ew ji nav xwe de xweyî dikirin. Niha ew çi nîne. Ew ne bi zaman kêm e salan. Yani tu barê bo xebatê, barê me sivik bû lê jiyana me hate vala kirin. Ay wala barê me sivik be lê jiyana me vala bû. Ê baweriyê xwe ku hêviyê xwe ber wê yekê hinda nekin. Yê yê hêj rabe ser piya. Em barze nakin belê wala gênc û ew hemû derkevne barze dikin herek bo xwe kî dî kesê hesab nake dike li dû kesê naçî kes kesê nafxwî. Dê baş e Mamê Sidîq. Em jiyana te de serkeftinê dixwazin. Xwedê ji te re xêr Bo mêvandarî we jî spasdar in gelek sax bin. Dem demsala payîzê ye lê ya ku gundê Xumarê me dît bihareke heftreng e. Ev heftrengî kê ku xelatî vî gundî kir gundiyên Xumarê bûn. Li gundê xwe rakirine ser piya Ber bi ku kedê, ber bi ku çandê, ber bi ku hunerê, ber bi ku jiyanê. Gundê xwe rakirine ser piya li ev destmala ku heftreng li xelatê gundê xwe kirin. Ya ku gundê Xumarê de ya ser jiyanê, ser kedê û li ser payîzê ya ku em ji we re parve bikin haqas. Bi hêvî û baweriyên bernameke din xwe baş binêrin dema em.